Êzidî û Êzidiyatî û dabû nerîtên wê yên kevnar. Her sal Êzidî sê rojiya bo Êzî digirin. Ku Êzî navek ji navên Xwedê ye. Nabî ji rojhelat heta rojavayî hîç tiştekî bixwin û vexwin. Ev rojê Êzidiya fere ser mêrê Êzidî li kî dire dinyayê bê ew sê roj. Ev rojiya li ser Êzidiya ferzekin ji ferzên terîqetê. Ji boy Siltan Êzî digirin. Ev fere ser mêrê Êzidî sê roja bigirin. Roja hera berî êvara roja radibin debîha xwe ser jê dikin. Weke gotî meselen xêra xwe jî diweziînin li nêv milet li belengaz e. Bilexes belengaz maleke belengaz bê jê neyê ew heke goştê debîhê bê meselen çi tişt bê îmkanî bê dibin dine cînarê xwe wan û li pê re radibine bi rojî sê roja digirin. Roja çarê dibête cejn. Spêdehiya cejnê, xelk qesta goristanê dikin û li wir şirînahiya bi ser hev de bela dikin. Paşan vedigerin mal û cejna xwe digêrin. Îd îda xêr û xweşiyê îşella û ev baran hat li vê îdê û rojînê dixweşin û cemaetên me gundî û mîhvan û birader û hemû tên û em xêratina hemû dikin û ew dîsa em vegeriyan weke berê û çêtir elhemdullah yanî xelk vegeriya ser warê xwe û cihê xwe. Ez vê îdê li çend mirov û xelkê me hemû pîrozî dikim ê ji derveyî welat û ê li welat de. Ez ji Elmanya hatîme îro ev bûa isbuek bi rastî me jî sadifan de wî wextî no em li rojiya û li vê îdê li ba xelkê xwe û li ba dak û babê xwe dihat dirbin. Îdeke gelek ya xweş e. Rojên Êzî dikevne yekem îniya Kanûna Yekê li gor salnama Rojhelatî. Di yek ji sebeqeyên qewlên Êzdiya de hatiye. Dibêje, Siltan Êzî bi xwe padşa ye, 1001 nav li xwe danaye, navê mezin her xweda ye. Edla Bekir Rûdaw, Şingal.